Di cejna qurbanî de bazarê kirîn û firotina giyaneweran li meydanka pez û maran germ dibît û xelkekê zor pez û maran dikirin ji bo bikin qurbanî di cejna qurbanî de. Bazar heywan baş e û zehf e bes bi wekî xelik wekî hemî cara nakiritin. Yanî her sal dî hereke vî wextî xweştir bî bo kirînê. Heywanê bi sêseda kêmtir bit kêr qurbanî nayêt îla yanî evrastir bitin. Ha ve mesele yê hey bi 150 hezarane kêr naêtin bo qurbanî. Ew meydana ji layê hikûmetê ve bo hatiye diyarkirin li qeza Sêmêlê. Firoşyarên pezûmeran gazinda ji cade û dîsan ji înana giyaneweran ji derveyî Herêma Kurdistanê dikin. Em ne mirtahînî bi cihê xwe wekî sobeyî zivistana teq nil vêra min set kenitin. Nesaret gehete vêrê hikûmet em memnûn it hikûmetê ne bes em hewl kirbane ser şariekê ber şariekê wekî wekî xelkekê wekî vê gevê tirka wekî em biçîne sehkîne tirka em çûn qaêt wan çêkîne sapkîne bengelekîne herêkê cihê xwe hey bila em îcara xwe ji bidî. Bila em îcara xwe ji bidî. Bes sobeyî zivistana kesek neşêt bête vêrê Bo xwe heywanekê bikirin. Ev e êk jî ye. Ya duê hikûmet harîkar bit li gel me rêka sorî û masorî bigirtin de xelkek feqîr bişêtin jiyana xwe bi heywanê xwe bikitin. Di nêzîkbûna her cejnekê de bazar berev giraniyê diçît. Ji ber kirîna pez û meran cejna qurbanî de xudanê pez û meran hind bihayê wan giran dikin û bi kirên pezî jî gazinda ji vê yekê dikin. Du şêsta. Îhtîmal e berîngî bi du pênca be, bi du çila be, bes 20 hezarek wisa ji ber Remezan, ji ber Eydê çûne ser. Bele ev çekê di giran bî serê to. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.